Derfeteke baş dîrokî ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê çêbûye. Dîrokî dibêjim. Her dem di dîrokê de derfet bi dest kesekî nakevin bi rastî. Divê Kurdên Rojavayê Kurdistanê vê derfeta dîrokî, vê fersenda dîrokî tu caran ji dest xwe bernedin. Eger ji dest xwe berdin îhtîmaleke mezin e bi dest wan nekeve careke din. Eger Kurd helwesta xwe bikin yek, dikarin mafên xwe bi temamî, binêre dibêjim, bi temamî di destûra Sûriyê de misoger bikin. Pişta wan heye êdî Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Başûr pişta wan e, Amerîka pişta wan e, dinya li pişta wan e. Yani êdî Kurdên Rojavayê Kurdistanê ne bi tenê ne. Rojavayê Kurdistanê beşê biçûk yê Kurdistanê ye. Rast e. Yani beşê biçûk yê Kurdistana mezin e. Lê binêrin. Ji hemû Kurdistanê re xizmet kiriye Rojavayê Kurdistanê. Birayê biçûk e, lê ji birayên mezin re xizmetên gelekî mezin kiriye. Deriyê xwe heta ser piştê ji Kurdên Bakur, ji Kurdên Başûr û Rojhilatê Kurdistanê re vekiriye. Baş e, çêdibe. Roja 26 ê vê mehê roja şemiyê Konferansa Netewî li bajarê Qamişlo li Parka Azadî çêdibe. Wê Kurd hemû nakokiyên xwe bidin aliyekî û dengê xwe bikin yek, ew ê ji bo Şamê şandeke danûstandinan ji bo misogerkirina mafên xwe amade bikin. Fesla Yûsif endama Desteya Seroketiya Encûmena Kurdî ENKS'ê ji Hesekê li gel min e. Fesla xan bi xêratî dem baş. Amadekariyên konferansê temam bûne? Belê kak Dilbixwîn êvar baş ji te re û ji hemû miletê me yê Kurd re. Belê bêguman amadekirin ji konferansê me re baş hatî hazirkirin. Ez bawerim ana jî em Heval nîme di civatê de ne ê komîta amedekar ji bo kar û barê ê roja şimiyê ê ku hundirê holê divê çê bibe hinek icraat hene cîn tertîbat in yanî vî rengî civat ji bo van tiştê mayî dar aneka bes bi giştî kar û bar jêr hatî kirin û her tişt dawî bûye. De çi bêjim li ser xêrê be bi rastî me hez dikir ku ev konferans çêbibe û serkeftî be. Lê Fesla Xan hinek partiyan serkirdeyên partiyan ji min re gotin heta doh dawetname negihîştibû wan. Sebeb çi bû ku vexwendin bi derengî ket? Na bi rastî jî heta niha jî ji ber hîn leste jî vekiriye. Bi rastî hîn heta niha jî nav zêde jî dibin. Yanî hijmar jî bi dawî nebûye û me bi rengekî fermî jî me xelk vexwendin nekirine. Ji ber hîn li pêşiya me heye sibe jî heye û ana wek me got komîta me ya amadekar jî di civatê de ye. Ez dibêjim îşev wê her tişt zelal bibe û bi rengekî fermî jî wê xelkê me bên vexwendin û Tu pirsgirêk tune. Tê çaverêkirin çend kes beşdarî konferansê bibin? Wek me got, leste hîna vekiriye bi rastî. Ez bawer im di orta 300 wê bigihê 400ekî jî ez dibêjim hijmar. Hemû partî bê îstîsna hatine dawetkirin? Bêguman kes dûr nehatî xistin, cê her kesî di vê konferansî de heye, çi partî bin, çi kesayetê serbixwe me hejmarek baş ji xelkê ji xwe bêguman em nikarin miletê xwe gişî vexwendin bidin û her kes jî meraq dike ku lê amede be. Me karîbû em vê hejmarê bi rastî heta hejmara çarsidekî jî em hazir bikin yanî kêm zêde pirsgirêk tune yê di nav me de. Me rêxistinê jinê ne, rêxistinê xortan e, ê civaka sivîl in, partiyê me siyasî ser û ber tevdî wê lê amade bin û kes nehatî paş guhxistin. Okey. Ji derva wê tu mîvan hebin? Ji dervayî Rojavayê Kurdistanê? Ji derve Ti agahiyê min tune û kes ji derve hatî vexwendin. Baş e. Ne ji partiya û ne ji kesayeta. Aha. Di konferansê de wê biryar bêne standin yan tenê wê wesîqeyek were xwendin û were okêkirin? Meselen wê ecindeya konferansê çi ye Fesla Xan? Bi rastî ecenda wê a herî sereke ew ew nerîna siyasî a ku me a Kurdî a ku me li ser li hev kiriye wê ew nerîn bi du zimana bê xwendin ê Kurdî û ê Erebî û her wiha em ê li têbîn û nerînê xelkê xwe jî guhdar bikin beşdarê konferans bûne. Em bêguman em ê bi wan re hevneşînê nekin, em ê munaqeşê nekin di hundirê konferans de. Tenê em ê wan têbîna em ê binivîsînin li cem xwe, em dûr jî em karin li ser rûnên heger tiştek hebe yanî wek dibêje nerîna me siyasî zengîn bike û xurt bike bêguman em ê derbas bikin wê nerînê. Baş e tiştekî din meselen Kurdên Hema hene, yên Humsê hene, yên Helebê hene, Kurdên Şamê hene. Wê nûnerên wan di konferansê de beşdar bibin? Na wala kes ji van herema mixabin yani wala nehatine vexwendin. Aha. Sebeb Kurdin ew jî? Wala Kurd in ekîd bêguman em nizanim belkî hîna wilo ew têkiliyê me bi rastî wilo bi xelkê Hema re ê Humus re Kurdê me wê de ew têkiliyê wilo danûstandinê me bi wan re hinkî ne nexurtin bi rastî. Belkî ew jî kêmaya tevgera me siyasî Kurdî. Gerek e hûn xwe bigihînin wan jî yanî Kurdên resen in yanî Hejmara wan ne kêmî 500 hezar kes e bi rastî li wan deran Kurd dimînin. Ez bawer di rojê de ez bêjim wê kar nîwlo bê kirin yanî pêwîstiya wê heye gelekî jî bo em têkiliya van xelkê xwe bikin û ew jî bêguman histê wanî netewî Kurd in lê heta niha mixabin yanî rastî ew pêwendî di nav me wan diçênebû. Werim ser meseleya şanda ku wê were amadekirin. Şand wê ji çend kesan pêk were? Şanda ji bo danûstandinên li gel Şamê. Ana şand di konferans de ji xwe nayê hilbijartin. Tenê wê biryar di konferans de bê standin nomê şanda Kurdî ava bikin. Ew şanda piştî konferans karî wê dawî bibe ew ê guftûgo ji bo şandê çêbibe. Heta niha hejmara wê dawî zelal nebûye bi rastî. Yanî şand wê tenê ji we ENKS'ê û ji PYNK'ê be yan jî ji derveyî we wê kes di nava şandê de cih bigire? Na wê hebin. Encûmanê PYD'ê ne, PYNK'ê ne, partiyê ji dervî wan in. Na wê her kes cihê xwe di şandê bibînin bêguman wê mê ne her du aliyê siyasî tenê. Tiştekî din wê nûnerê Amerîka û Fransa di konferansê de beşdar bibin? Wek agahiyê cem me heta niha nûnerê Frensî dibêje ez beşdar nabim. Ez nizanim heger nerîna xwe biguhere ji niha heta sibe roja konferans ew tişkî din e. Bes yanî heta cara dawî jî bo me wî dîtî gotî ez em amade nabin. Ê Amerîkî dema gol Washington bû yanî got zê amade bibim. Ez bêm zê amade bibim. Ez bahwerim ez bêm belkî ana hatî jî gor hevalê me agahiyê cem wan noşanderê Amerîkî hatî Rojava. Em hêvî ne ku hazir bibin. Bi rastî hazirbûna wan xurtbûneke, namake ji her kesî re him ji hikûmeta Şamê re him ji dewletê derûdorê me re bi rastî hazirbûna wan em dibînin yanî tişkî gelekî balkêş û giring e ku bi me re amade bin di konferans de. Îca ev jî vedigere ser raya hikûmetê wan ka biryara wan tê çi be. Em heta niha hîn helwest zelal nekirin. Belê, Fazla Xan, rola kê hebû bi rastî di amadekirin û yanî di piştgiriya lidarxistina vê konferansê de? Ev demeke dirêj e hûn û alî PYD'ê li ber hev didin. Îro ye sibe ye, îro ye sibe ye li darî li dawî li ser xêrê roja şemiyê çêdibe. Kê roleke wiha berbiçav lîst ku hûn bigihên encamekê ku hûn bi hev re konferansekê saz bikin? Bi rastî rol û bandora gelek aliya hebû. Yek jê ji xwe bandora miletê me û fişara wî ser me hebû gelekî û gelekî bi miraq bû ev û Kurd bibin bi yek helwest û yek şan. Em di bin fişara milet de bûn ev yek jê yanî wek dibêje ev berî her tiştî a miletê me yî ked û xebata wî û fişara wî ser me ev yek. A didwa rola Herêma Kurdistanê û Serok Mesûd Berezanî û Serok Nêçîrvan jî roleke gelekî giring di vê mesela hanê de bi rastî ku Kurd em bi yek şand bin û yek helwest bin gelekî alîkarî û piştgêrî ji me kirin di vê meselê de. A di rola General Mezlûm jî bi rastî rolek gelekî giring lîst. Em spasiya wî jî dikin, em spasiya miletê xwe bi tevayî dikin, em spasiya her kesî dikin. Her wiha divê em ji bîr nekin hêjayê gotinê rola Amerîka û Fransa jî rolek gelekî giring, gelekî bi me westiyan û gelek civat bi me kirin û gelek hewldan kirin bi rastî ku em bi yek helwest bin û bi yek şand bin, em li Şama paytext em karibin mafê miletê xwe misoger bikin di destûra paşeroja Sûriyê de. Em spasiya hema dikin bi rastî her kesê ku wek dibêjî kar kir û hewl da ku ev konferans pêk bê û hêviyê me û umîdê me jî bilind in bi rastî ku roja şemiyê em konferansê xwe li dar xin û konferanskî serkeftî be û bi encam be û em mizgîniya berhemê wî jî bidin miletê xwe. Ez jî gelekî spasiya te dikim ku tu bûyî mîvana min Fesla Yûsif, endama desteya seroketiya ENKSê ji Hesekê. Hêvî dikim konferansa ku hûn ê çêbikin konferanseke serkeftî be. Spas.